Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men ve ala. Gelê bira û xwişkê bihagiran panehiya Xwedê me dibêtin çend deqîqeyeka digel hewa borînîn di babetekê muhîm de ew jî heqê Xwedê ye li ser ebdê wî. Heqê Xwedê li ser me heqekê mezin e, çunke Xaliqê me ye, Raziqê me ye, Mudebbirê umûrê me ye, Rêveberê umûrê umûrêt me ye, herwisa jiyana me, mirina me hemiya di destê wî de. Gelê bira Rebbilalemîn Celle we Ala meztirîn heqê wî li ser me ew e ku em tenê peristina wî bikeyn. Her wekî kerem dike tu dibêjîtin, Wa ma xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn, Min ecne û herwisa însan çênekirine îlla ji ber meremekê nebîtin ku peristina min bi tenê bikin. Hêja li ser kullî êkê şime, li ser kullî êkê wekû xwe bi ebdê Xwedê bizanîtin ya fere bizanîtin ku heqê Xwedê li ser wî çi ye. Herwisa ya hatit hedîsekê de ku hedîsa Îmamê Muadê kurê Cebelî ye. Îmamê Muad Xwedê jê razî be dibêjîtin, Qala Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem, Ya Muad, etedrî ma heqqullahî alel îbad we ma heqqul îbadî alallah? Qultu Allahu ve Rasuluhu a'lem. Qale fe inne haqqallahi alel ibadi en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'a ve haqqul ibadi alallah en la yu'azzibe men la yuşriku bihi şey'a. Muadê kurê Cebelî dibêjîtin Peyamberî silavit Xwedê ser bin gote min ey Muad, erê tu dizane heqê Xwedê li ser ebdê wî çi ye? Û herwisa heqê ebdê Xwedê li ser wî çi ye? Min gote Xwedê û herwisa peyxember pitir dizanin. Peyxemberî silavit Xwedê ser bin got, Heqê Xwedê li ser ebdê wî ew e ku bi tenê peristina wî bikin û şirîka bo çêneke. Û heqê ebdê Xwedê li ser Xwedê ew e ku wî kesî ezab nedetin yê wekû şirîka bo çêneketin. Vêca li ser kullî hikişme ya fere ya wacib e bizanîtin ka ne heqê Xwedê li ser wî çi ye. Eger seh keyne halê gelek ji bisulmana evro ke dê bînin gelek ji wa hewar dikene xeyrê Xwedê, gelek ji wa sûndê bi xeyrê Xwedê dixwînin û gelek ji wa sucdê bo xeyrê Xwedê diben. Evê tenê heqê Xwedê nezaniye, lewma mezintirîn zulm li heqê Xwedê diken ew jî şirk e. Kullî bisulmanek divêtin xwe şaraza ketin kanê heqê Xwedê li ser wî çi ye, Da weko bişêtin bi duristayî heqê Xwedê eda ketin. Dua ji Rebbilalemîn dikem wel me biketin me şaraza ketin ti hindê de bizanîn kanê heqê wî li ser me çi ye. Wel me biketin ku em heqê wî li ser xwe eda keyn da weko me me bêxîte di wê beheştê de ya weko wî bi wan kese amade kirî yê weko heqê wî eda dikem û daxwaz ji Xwedê dikem me ji mezintirîn guneh biparêzin ku şirk e, mezintirîn guneh û mezintirîn tawan derheqê Xwedê de tête kirin ew e şirk e, çêkirina şirîkan e bo Xwedê. Ve sallallahu ve selleme ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.